Sîlva û Dîlva du rengdêrên cîw ne. Di salên xwe yên destpêkê ji jiyana xwe de rengdêriyên xwe di strana de vedîtin. Dengên wan yên şîrîn û xweş mîna du bilbilan di dibistana seretayî de zarok û mamostan lê guhdar dikirin û ji wê demê ve her du xwişk di riyê huneriyê de gavên xwe avêtin. Me dengê xwe îktîşaf kir, em wê demê dibistanê di refa pênca de bûn, wê demê me dengê xwe îktîşaf kir û piştî şer, şerê Kobanî, em vegeriyan hatin Kobanî, me çû xwe di çand û hunerê de qeyd kir. Wê derê de jî me xwe perwerde dikir di aliyê stranan de û amûrê niha jî ku em lê dixin tembûr, keman û erbane ne. Destpêkê de min û xwişka xwe me herdî tembûr lê dixist. Lê me dixwest rengekî xweş bidin civakê, rengekî xweş derxwin holê. Me got bira awayekî xweş be, me wê xwe guherand tembûrê xwe kire kemanê. Sîlva û Dîlva amadehiyên xwe ji bo tomarkirina yekemîn stranên xwe dikin. Ji bilî vê yekê jî ew zarokên biçûk di navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê de fêrî muzîkê dikin. Her wiha di vejandina muzîkê de ew şagirt in û xwe di huneriyê de pêş dixin. Sîlva û Dîlva dibêjin ji ber ku dê û bavên wan ji bo wan destek û moral didan, ew dixwazin astên xwe di muzîk û huneriyê de bilind bikin û wan bi xwe şanaz bikin. Di çandê de kor û xebatê me hene. Em him şagirt in him jî em mamoste ne. Komeke komê zaroka hene em wana perwerde dikin. Him di aliyê alatan de em wana perwerde dikin dixwazin pêş bikevin. Yanî rengekî xweş bidin civakê derxîne holê û him jî em şagirt in. Em koma mişte nûr dane û em duristî ê alatan jî bên çiqasa mirov zanibe ew qasa pêş dikeve yan çiqasa xwe hû bike perwerde bibe ew qasa baş e. Em perwer him şagirt in him mamoste ne. Her du keç di heman boneyê de bi stran û vejandina amûrên muzîkê beşdar dibin. Her wiha niha xwe ji bo şahiya cejna Newrozê hazir dikin. Xewn û hêviyên wan jî ku sal bi sal xwe pêş bixin û bibin stêrkek di hunera kurdî de. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, bajarê Kobanê.